Vara Perxudres Podcast'te. Müzisyen kahtalı mıçe de xatirayên xwe de dibêje navê wî ji zarokiya wî vir va mıçe ye. Kinkirina navê Mistefa. Kahtalı mıçe dibêje berê li ser kasetan navê wî bi I wek kahtalı mıçı hatiye nivîsîn. Lê dibêje rokê dostê wî yê nola wî müzisyen İbrahim Tatlıses gotiye la oğlu mıçe. Va çi I ye? Navê te ne mıçı ye ku? Mıçe. Binêr E. Be lazim e herfa li taliya navê te. Li ser vê şora İbrahim Tatlıses dibêje kahtalı mıçe, min got rast e. Lazim e werbe û dibêje min I ya li taliya navê xwe guherand kir E. Herçi qas kahtalı mıçı bi hişyariya İbrahim Tatlıses bûye kahtalı mıçe jî ji ber matematîka morfeman, ji ber nebûna herfa E'yê di alfabeya Tirkî da meseleya kahtalı mıçe tam hal nebûye. Çunku gava kahtalı mıçe dibêje navê wî ji zarokiya wî vir va mıçe ye, dengê ji devê wî derdikeve E ye. Lê gava ew wî dengî dike herfeka alfabeya Tirkî dibêje E ku ew herf jî kêm dimîne li ber navê wî yê kinî heqîqî. Seba mesele safî bibe kahtalı mıçe ku hem bi Tirkî hem bi Kurdî stran gotine, lazim e here bo Eya wî navê xwe yê bi alfabeya Tirkî ji alfabeya Kurdî kumikekî transfer bike, navê xwe bike mıçe û rast bike, serrast bike kahtalı mıçe. Ne sucê kahtalı mıçe ye gerçî? Çito ku di alfabeya Kurdî da Ö tune ye û loma Ömer xerîb dimîne li welatê peyvên bi Kurdî, mıçe jî li wetanê kelimeyên bi Tirkî eynî werga xerîb dimîne. Hem kesên ser zimanan şixulîne dibêjin hejmarên fonemên zimanan ekserî ji hejmara herfên wan zêdetir in. Bi gotina fîlologan be di Kurdî da bi qasî 45 fonem hene. Lê îro ro hejmara herfên alfabeya vî zimanî sûyek e. Dîsa li gor gotina wan fîlologan fonemên zimanê Tirkî 42 ne. Lê di alfabeya wê ya modern da 29 herf hene. Fonem û fîlolog li ferhengan kumik li ser navê wî em vegerin ser dengê kahtalı mıçe. Kovara rol sala 1997 ser kahtalı mıçe nivîsiye. Di nivîsê da tê gotin ku kahtalı mıçe ji ber ku sala 1979 di qaseteka amatör da straneka bi Kurdî gotiye, bi kanûnên Tirkiyê yên wê demê ketiye hepsê. Cezayê kahtalı mıçe piştî pirsên polîs û mehkemeyan sala 1984 hatiye înfas kirin û ew bi dawiya sala 1985 ra wexta ji hepsê derketiye jî hatiye sirgûn kirin. Ji kahtaya bi navê kolekê jî tê zanîn çûye Melediyê demekê li wir maye. Salên 1990 û serê salên 2000 ji bo kahtalı mıçe li Stenbolê şevên şohretê ne. Her şeva ku wî li muzîkholan li gazînoyan stranê xwe gotine, medya û magazîn jî li pey wî ketine ku meseleyeka wî ji xelk û alemê ra bêjin. Ser wan royan kahtalı mıçe dibêje şikur ji Xwedê ra skandaleka me çê nebû heta niha. İnşallah ji vê saetê şinda jî çê nabe. Skandal ku kumikê êyekê jê distîne, dide ser êyekê û mala xelkê dişewtîne. Skandal.